تماشاوان هێژاون dibînin ev maske yani ji bo ku bikare bî tedbîrekê bistînî li hemberî vîrûsa korona ev jî lepikan li vê derê Başûrê Kurdistanê jê re dibêjin destkeş gelekî giringin. Gelek kes telefon dikin dibêjin Dilbixwîn çima carekê behsa korona nakî em çawa tedbîrên xwe bistînin. Ne doktorim lê hinek tedbîrên seretayiyên destpêkê hinek ku ji her kesî tê xwestin wan pêk bîne lepikan bixe destê xwe gelekî li her derê lepik peyda dibin û ne zehmete peydakirina wan mask jî ev jî li her derê peyda dibin evana tedbîrên destpêkê ne ji bo ku tu bikaribî yanî weke gavên destpêkê xwe ji wê vîrûsê biparêzî nexweş ketibî nexweş neketibî li ku derê dibî jî ev ji bo te gelekî pêwîstin bêguman li vê derê li rûdawê jî em derbas bûn dî lepikan ser li me belav dikin û maskan didin em derbas dibin kontrol dikin îro min jî xwe kontrol kir li vê derê rûdawê li reception germaya min 32 bûn 32 gelekî normal e kesên germaya wan zêdetirî 37 be divê êdî biçin xwe kontrol bikin yani ne şert e bi vîrûsa korona ketibin lê dîsa jî pêwîst e biçin xwe kontrol bikin adeteke me Kurdan heye vê ji were bêjim dema ku silavê hev dikin diçûne rûyê hev çar pênc caran hev hembêz dikin hev maç dikin vê jî nekin niha hinek tedbîr hene vê ji were bêjim her du saetan carekê divê hûn bikêmanî 20 saniyan destê xwe bi sabûnê pak bişon wek min got lepikan têxin destê xwe maska jî bikar bînin gelekî giring e dest şûştin û maska û lepik bi kar anî çima vê dibêjim binên serkirdeyên cîhanê vê yekê dikin îro Angela Merkel Serokwezîra Almanya derbasî civînekê dibe civîna encûmena wezîran ya Almanyayê dixwaze silavê li wezîrê xwe yê hindir bide wezîrê wê yê hindir kesekî naskirî ye Horst Seehofer lê Horst Seehofer xwe paş da dikişîne dest dirêjî Angela Merkel nake Ewropî gelekî gentlemanin gelekî dizanin van usulan yani etîkêtan baş zanin Angela Merkel jî dibêje okey tamam problem tune dest dayîne hev tune lê temaşa bikin binê rika çi rû dide Hûn dibînin yani binêrin Serokwezîra Almanyayê yek ji mezintirîn yani Serokwezîra yek ji mezintirîn welatên cîhanê ye dest nade wezîrê navxweyê Almanya yani wezîrê navxweyê Almanya dibêje dest nadim. Duh min li prês konferanseke Donald Trump jî temaşe kir Kurtî ji were bêjim Donald Trump dibêje dostekî min ku mijmê ji nedîtibû hate cem min me hev hembêz kir û dest da hev min li halê wî pirsî min got tu çawa yî got wela ez gelekî nexweşim dibî min jê re got madem tu nexweşî divê rewşa ku vîrûsa korona li Amerîka jî belav bûye çima dest didî min û çima min hembêz dikî yani dest nedin hev hembêz nekin hembêzkirin û dest dana hev jî ji rojên piştî korona re bihêlin